Rêya aramî ve kevî û polîtîkayên erênî. Siyabend Aslan. Dêrûnnasîya aştiyê zanisteke ku lêkolînan dike ka mirov çawa dikarin di nav xwe de aştiyê ava bikin, pêvçûnan kêm bikin û têkiliyên wekev û bihêz biafirînin. Ev qat têkiliyên mirovî, hestên wan û awayên birêvebirina nakokiyan vedikole. Armanca wê ne tenê rawestandina şer û tundutujiyê ye, afirandina civakekê ye ku tê de herkes wekî hev bijî û ji hev re rêzê bigire. Dêrûnnasîya aştiyê qadeke navdîsîplînî ye an ku ji gelek zanistan sûd werdigire wekî dêrûnnasî, civaknasî, siyaset û têkiliyên navneteweyî. Ew dikare alîkariya me bike ku em fêm bikin çima du kes an du kom di nav pêvçûnê de ne û çawa dikarin bi diyalogê pirsgirêkên xwe çareser bikin. Ev zanist bi taybetî li ser kêmkirina tundutujiya rasterast wekî şer, tundutujiya binyadî wekî newekeviya aborî û tundutujiya çandî wekî nijadperestî disekine. Aştiya neyînî û erênî. Dêrûnnasîya aştiyê du têgehên bingehîn bikartîne. Aştiya neyînî û aştiya erênî. Ev têgeh ji bo têgehiştina aştiyê û awayê avakirina wê pir giring in. Aştiya neyînî tê wateya tunebûna şer, pêvçûn an tundutujiya rasterast. Ev cure aştî bi gelemperî bi rawestandina tundiyê tê bi dest xistin, lê dibe ku pirsgirêkên binyadî yên civakê çareser nebin. Dema du alî peymana agirbestê îmze dikin û şerê di navbera wan de radiweste, erê ev rewş aştiya lê bi têgeha aştiya neyînî tê ravekirin. Eger newekevî, beadeletî yan nakokiyên din di nav civakê de berdewam dikin, ev aştî nedondar e. Bifikirin ku li gundekê du cîranên hev ji ber meseleya erdan hev êşandine û dû re biryar dane şer nekin û êdî bi hev re neaxivin. Dibe ku ev şerê di navbera wan de rawestîne, lê têkiliya wan hîn jî ne sexlame û pêkane nekokî û şer dîsa derkeve holê. Aştiya erênî jî tê wateya ne tenê tunebûna şer, her wiha avakirina civakeke adil, wekev û bihêz. Ev cure aştî li ser çareserkirina sedemên binyadî yên pêvçûnan disekine. Wekî newekeviya aborî, beadaletiya civakiyan nebûna têkiliyên saxlem. Aştiya erênî hewldanên aktif dixwaze, wekî polîtîkayên erênî, wekevî, azadî, perwerdehî, adaleta civakî û diyalog. Ev du cîranên ku ji ber meseleya erdan hev êşandibûn, bi diyalogê pirsgirêkên xwe çareser bikin û bi hev re dest bi avakirina baxçeyekê hevpar bikin, ev yek hem şer û pêvçûnên wan diqedîne, hem jî di navbera wan de têkiliyeke erênî û domdar jî diafirîne. Aştiya erênî balê dikişîne ser afirandina wezîfeyekê ku tê de herkes xwe ewle, bi qîmet û di nav civakê de hîs dike. Bandora şer û pêvçûnan. Şer û pêvçûn bandorên kur li ser derûniya mirovan û civakan dikin. Ev bandor dikarin bedenî, hestiyarî û civakî bin. Şer û tundî jî dikarin bibin sedema trawmayên giran. Kesên ku şahidiya tundiyê dikin, malbatên xwe winda dikin, an neçar dimînin koç dikin, dibe ku bi nexweşiya stresê ya piştî trawmayê, depresyon an anksiyeteyê re rûbirû bimînin. Zarokek ku dîtiye mala wî tê wêran kirin, dibe ku bi şev xewnên tirsnak bibîne û ji dengên bilind bitirse. Di dema şer de mirov hîs dikin ku jiyan ne ewle ye. Ev bêewlehî dikare li hember kesên din û saziyan bibe sedema bêbaweriyê. Eger kesek di şer de bibe şahadê êrişekê, dibe ku ji kesên xerîb bitirse û xwe tenê hîs bike. Şer civakan parça dike. Komên cuda dibe ku hev wekî dijmin bibînin û ev yek têkiliyên civakî qels dike. Wekî ku azad dildar jî di gotara xwe de rave dike, trawmayên kolektif dikarin ji nifşekê bo nifşekê din werin veguhestin. Mînak eger komekê etnîk di şer de êşî bikişîne, nifşên nû dibe ku kînekê li hember aliyê din hilgirin. Şer, aborî û avayiyên civakî wêran dike. Wêrankirina dibistanan, an nexweşxwaneyan, gihîştina mirovan bi xizmetên bingehîn sînordar dike ku ev bandorê li tenduristiya derûnî dike. Di dema şer de civak dikarin çanda tundutujiyê ava bikin ku tê de tundutujî wekî rêbazeke çareseriyê tê dîtin. Mînak ciwanên ku di nav şer de mezin dibin, dibe ku bawer bikin ku tundî rêya yekane ya parastina xwe ye. Rêyên çareseriyê. Dêrûnnasîya aştiyê ji bo kêmkirina bandorên şer û avakirina civakeke aştîxwaz, rêbazên cihêreng pêşniyar dike. Yek ji wan rêbazan diyalogek ku rê dide her du aliyan da ku ew xwe îfade bikin û hem fêm bikin. Perwerdehî jî bi roleke giring radibe, dibistan dikarin zarokan fêr bikin, bêçawa bi rêzdarî nêzî kesên din bibin. Wekî ku lêkolîn ji vê rewşê piştrast dikin, bernameyên perwerdehiyê yên bêtundîtî alîkariya kêmkirina tundiyê dikin. Her wiha rêbazeke din a giring edaleta başkere ku balê dikişîne ser başkirina mexdûran.
Têkiliya navkomî jî pêşdaraziyan kêm dike. Piştgiriya civakî yek ji wan hêmanên bingehîn e ku hêzê dide kesan da ku bi trawmayên xwe re rûbirû bimînin. Ji bo kesên şer dîtine torên civakî, malbat û heval û komên piştgiriyê alîkariya başbûna derûnî dikin. Bi rêbazên wekî van û rêbazên dîtir, derûnnasiya aştiyê tenê pêvçûnan kêm nake. Bingehekê ji bo civakekî aram û adil jî ava dike. Rola polîtikayên dewletê. Aştiya erênî ne tenê bi hewldanên kesane yan civakî, bi polîtikayên dewletê yên dadmend û bi hêstê avakirin ku li ser bingeha wekevî, edalet û têgehiştina civakî tên sazkirin. Dewlet dikarin bi qanûnên ku civakeke adil û yekgirtî teşwîq dikin, bingeha aştiya erênî xurt bikin. Bernameyên perwerdeyiyê yên ku têgehiştina pirçandî û çareserkirina nakokiyan bêtundî hîn dikin, bi derfetên dewletê dikarin bên destekirin. Sazkirina sistemên edaleta başker jî rêyeke girîng e, dewlet dikarin qanûnên ku her du alî bi diyalogê tîne bahev derxînin, da ku lêhevkirina civakî pêk were. Dewlet her wiha dikarin bi qanûnên ku projeyên têkiliya navkomî finanse dikin, têgehiştina di navbera komên cuda de xurt bikin. Di heman demê de qanûnên ku mafên mirovan diparêzin, wek mafên kêmneteweyan an mafên zayendî, aştiya erênî bihêz dikin. Li Afrikaya Başûr, qanûnên ku wekeviya nijadî teşwîq dikirin, alîkariya avakirina civakeke yekgirtî kirin. Wekî din, dewlet dikarin bi qanûnên li dijî nijadperestî yan cihêkariya zayendî, têkoşîna li dijî tundîtujiya çandî xurt bikin. Mînak, qanûnên ku cezayên giran li ser sucên nefretê ferz dikin, dikarin civakê ji pêvçûnan biparêzin. Bi van polîtikayên dadmend û qanûnên ku li ser bingeha wekevî û edaletê hatine çêkirin, dewlet dikarin bingeheke domdar ji bo aştiya erênî saz bikin ku ne tenê şer rawestîne, civakeke adil, wekhev û aram jî biafirîne. Derûnnasiya aştiyê ne tenê li ser rawestandina tundiyê, li ser başkirina birînên derûnî û civakî yên ku ji pêvçûnan derdikevin holê jî radiweste. Ji ber vê yekê, xebatên tenduristiya derûnî bi taybetî ji bo her du aliyên ku bandora pêvçûnan di wan bûne, wekî beşeke bingehîn a polîtikayên aştiya erênî tên dîtin. Li gorî derûnnasiya aştiyê, ji ber ku pêvçûn bandorên kur li ser hiş û dilê mirovan dihêlin, xebatên tenduristiya derûnî divê wekî beşeke bingehîn a polîtikayên dewletê bên dîtin. Dewlet dikarin pisporên tenduristiya derûnî yên ku di derûnnasiya aştiyê de perwerde bûne bixebitînin, ev pispor dikarin di nav civakên ku ji pêvçûnan tesîr dîtine bixebitin, da ku alîkariya çareserkirina trawmayên kolektif bikin. Aştî û polîtikayên erênî. Derûnnasiya aştiyê nîşan dide ku aştî ne tenê rawestandina şer e, avakirina jiyaneke adil, wekhev û bihêz e. Aştiya neyînî ango tunebûna şer, gaveke destpêkê ye lê aştiya erênî ku li ser edalet, wekevî û têkiliyên saxlem ava dibe, armanca dawî ye. Aştiya erênî tenê bi hewldanên kesane pêk nayê. Polîtikayên dewletê yên dirust roleke girîng dilîzin. Dewlet divê polîtikayên erênî birêve bibin. Di wekevî, perwerdehî, piştgiriya edaleta civakî, sazkirina sistemên edaleta başker û teşwîqkirina têkiliya navkomî de rola xwe bicih bîne. Bi rêbazên wekî diyalog, perwerdehî û edaleta başker, em dikarin birînên şer derman bikin. Bi polîtikayên dewletê yên erênî, ev aştî dikare domdar bibe. Herkes dikare di vê rêyê de rolekê bilîze. Lê polîtikayên dewletê yên dirust dikarin vê hewldanê bihêztir bikin.